سەرۆکی رووسیە ڤلادیمیر پوتین و سەرۆکی تورکیە ڕەجەب تایب ئەردۆغان ڕێکەفتنێک دەربارەی ڕەوشا کوردستانە سووریە بناوێ ڕێکەفتنا تێکشتنێ ئەمزەکردن ئەو ژی ڕۆژا سێشەمێ 22 جوتمەها 2019 دە جڤینەکێدا لێ سوچی لە رووسیە. خالên Rêkeftina Tirkiya û Rûsiyê derbarê rewşa Kurdistana Sûriyê ku di Kongrekî Rojnamevanî de hatin ragihandin ev in. Rûsiyê û Tirkiye di parastina yekbûna siyasî û selametiya herêmê ya Sûriye û parastina ewlehiya netewî ya Tirkiye de pabend dimînin. Her du alî tekezî li ser şerê terorê bi hemî cûr û şêweyên wê û rawestandina her projeyekî cudabûnê li ser xaka Sûriyê dikin. Di çarçoveyê de dê parastina rewşaneha li devera operasyona Tirkiye ya leşkerî li Kurdistana Sûriyê ku ji girê spî ta serêkaniyê li xwe digire û bi kurahiya 32 kilometran wê were kirin. Her du alî careke din tekeziyê li ser giringiya rêkeftina Adanayê dikin û dê Rûsiyê asankariyê ji bo cîbcîkirina rêkeftinê di rewşaneha de bike. Ji demjimêr 12 Nîvro, roja 23 cotmeha 2019 de dê polîsê leşkerî yê Rûsiyê û polîsê sînorî yê rejîma Sûriyê derbasî sînorê Kurdistana Sûriyê bi Tirkiye re lê dervey devera operasyona Tirkiye bibin. Dako asankariya vekhwestina YPG û çekên wan ji sînora ta bi kurahiya 30 kilometrî bikin û biryare di 105 demjimêrî de ew yek bi dawî were. Piştîwêyekê dê dewriyên hevbeş yên Rûsiyê û Tirkiye li Rojava û Rojhilatî devera operasyona Tirkiye li xwe digire ta kurahiya 10 kilometr ji bilî bajarê Qamişlo birêve biçin. Tu endamên YPG û çekên wan lê min bi Til Rifetê dê nemînin û tev wê werin rakirin. Rûsiyê û Tirkiye dê bi tedbîrên pêwîst ji bo rêgiriyê li derbasbûna terorîstan bikin. Karekî hevbeş Tirkiye û Rûsiyê ji bo asankirina vegera penaberan birêyeke aram û ne bi zorê dê were encam dan. Her du welat dê plan û projeyeke hevbeş ji bo çavdêriya birêveçûna kar û serpiriştiya cîbcêkirina vê rêkeftinê û hemahengî deynin û kar bikin. Rûsya û Tirkiye dê di karê dîtina çareseriyeke siyasî berdewam ji krîza Sûriyê re di çarçoveya nerîna asîtana de û piştevaniya akîvkirina Komîta Distûra Sûriyê yanû de berdewam bin. Rêkeftina Tirkiye û Rûsiyê di demekê de hat ku Amerîka vekêşana hêzên xwe ji Kurdistana Sûriyê di çend rojên borî de dest pê kiriye û berê wan daye Iraqê da ku wan lê ser biryara Donald Trump serokê Amerîka vegerîne Amerîkayê û bi tenê di 200 leşkerê xwe li derdora zeviyên petrolê lê Kurdistana Sûriyê bihêle ku di roja nehê vê heyvê de û beriya operasyona Tirkiye dest pê bike vekêşan ragihandibû û êdî li gor tê diyarkirin qonaxa bê lê Kurdistana Sûriyê û Sûriyê bigiştî dê Rûsiyê li stêkvanê herî mezin û bihêz û xwedîgotina dawî betê de û careke dî çarenivîsa Kurdan û xaka Kurdistana Sûriyê û paşa roja wan girav dibe.